Di mijareke din de Desteya Tenduristiyê ya Kantona Minbicê li Nexweşxaneya Minbic ya nû yekem beşa perçekirina kevirên gurçikan vekir û dê di çend beşên din jî di pêşerojê de werin vekirin. Desteya Tenduristiyê ya Kantona Minbicê li Nexweşxaneya nû ya Minbicê ya li Kolana Rubeyat yekemîn beşa perçekirina kevirên gurçik vekir. Deste lez dike ku beşên din jî li nexweşxaneyê veke. Rêveberê Desteya Tenduristiyê Suheyb Walî axivî û got, Di beşê de alavên nûjen hene û heşt saetan hatin tecrûbekirin û xwedî pratîka bilind derketin. Dê xizmeta vê yekê li gorî derfetên welatiyan bin. Walî got, Dê di demeke nêz de vekirina beşa mamograf ku berpirsê eşkerekirina zû ya penceşêra pêsîrê ye were ragihandin. Dê ev nexweşxane bikeve xizmetkirina şîneyan, barên welatiyan û êşên wan ji ber çûna li kantonên din sivik bike. Cem Eftîtahê ji bona qismê gurçik, qismê hêrfandinî şişik di gurçik de zaten cîhaz herî em bêjin pêşketî gor em bêjin mentiqê şemel şerq Sûriye herî cîhazê hanî pêşketî ye. Zaten va cîhaza herî gerîng e ji bona em bên kete xizmetê vî gelî. Ji ber ku gel demê berê diçûn deverê dûr, diçûne Şamê, diçûne Qamişlo, diçûne Helebê ji bona hêrfandina şişikê ku di gurçik de çiye dibin bi wara. Gavekî herî pêş e. Em dixwazin têkeve xizmetê vî gelî û em ew ew estengî hane ku gel didît demê berê em jê xelas bin. Û gel mirtah be û zaten ji bona ew ê we pirs kir ji bona em bên kirî kirî wê nîvqîmet bê ji bona xizmetî vî miletî ji ber ku em bên vî miletî pir astengî dî ji ber va nexweşî şişikî ku di gurçik de.